من helbestek nivîsand. Dema min dinivîsî hemû tişt tevlî kirin. Ku ez hevsarê hespekî vekim û azad bikim, heya êşa ajalekî. Ez hemûwan fikirîm. Lê tiştê min dîtî, êşa janekî bû, xweneyîm bû. Min zanî ez ji her tiştî neazadtir im. Min zanî yê herî kêm ez im. Ji ber wî yekî min zanî heger ez xwe azad nekim, nikarim vê azadbûyînê bidim çi tiştan. Min zanî azadbûyîna hespekî, azadbûyîna min e. Min zanî hevalê min serbilind nebe, ez jî ne serbilindim. Bi kurtasî min zanî ez tu me, tu ezî.